Em ê berê xwe bidin Hesekê. 88 dîlên Hesedê ku di destê hikûmetê de ne biryar e werin azadkirin. Hevkara me Vivian Fetah li gel me ye. Vivian dema te xweş be. Ev dîl gihiştine Hesekê, kengî wê bigihêjin Hesekê, hikûmetê radestî Hesedê kirine yan na? Hikûmetê 88 dîlên ku li cem wê girtî bûn şervanên Hêzên Sûriya Demokrat ew dan rêveberiya xweser û dan parêzgar. Niha ew jî wê li vir bi malbatê xwe bigihêjin yanî bêne radestkirin ji bo malbatê wan li vir malbat gelek kom bûne. Çi ew kesê ku navê zarokê wan hatine ku wê serbest bêne berdan yanî ew 88 kesana û çi malbatê ku navê zarokê wan nehatine. Malbatê ku navê zarokê wan nehatine ew jî hatine vir nerazîbûna xwe nîşan bidin. Navê ev birayê te ye te ji min re got. Navê wî heye di vê qaîmê de? Na tune bes em hatin me got ji bo belkî no hebe yanî wî vegerînin. Bû pênc mehê wî hatî girtin. Û em tişkî ser wî nizanin. Ti xeber ser wî tune. Em dixwazin xeberekê ser wî zanibin. Got em fêm bikin kevirê xwe ser dilê xwe ne dibê şehîd in ne dibê hêsîr in ne tiştekî ji me re nabêje. Heya ana jî nexuyayî. Bû pênc meh ser riya Reqa û Hesekê hat girtin. Hûn niha hatinin vir ji bo ku hûn daxwaza wan bikin? Em daxwaza wan dikin û em dîsa em dibêjin. Em dixwazin wan vegerîn bes e. Hundirê me şew û sibê jî dîsa em ê saet neh herin ber çika mihafiz û em ê dîsa biştexilin. Çi heçê malbatê hêsîra ê hêsîrê wan nehatibe wê sibê werin cem mihafiz em ê her tiştî bikin. Em wê çaxê got çi bikin kes nema karin ji me re bê çi re. Leno ji ber pênc meh bû hundirê me şewitî bes e em nema dihemilînin. Zarokî biçûçik û kes tune birê min wehîd e. Kesî wî tune dû wî keve. Şervan bû. E şervan bû. Belê okey. Xeltikê tu ji bo çi hatî? Ez ji bo layê xwe. Layê min ji ehdasî serî kengî diwenday. 2019. Bavî va va zarokana. Û xuta def'a berî va were yek cem wî derkeşt li hecer got wî hefsê cem xwe dîtî. Hefsa Helebê got cem de bû diriya got cem min derket. Em dawa zarokê xwe dikin bes. Ji qewla jinikê ku kezeba me peritî. Walla em mirin bes bera zarokê me ji derxin wey. Ma zarokê me ka ji bo çi çûn? Ma ne ji bo vî wetana çûn ji bo vî erda çûn. Şiqfa kezeba xwe me da em li vê heseka rûniştin. Malê me çûn erdê me çûn zarî me çûn bes bera zarokê me me tifaqiya xwe çêkirin. Bera zarokê me werin bes wey. Walla em mirin em mirin em mirin. Girî çavê me nema derdikeve. Walla lawkê wek erdê wek babê va zarokan ava. Derin medresê xwe ji wan bên û yetah min babê we mirî. Bes bera zarokê me werin bes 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 em çekê xwe biçirînin em xwe bikujin. Layêm emrî 29 sal layê biçû. Va bû heft salê layêm layê biçû. Giş divên sax û di hefsa de yî. Bera lawkê me wer bes. Ev her sî zarokî wî. Ne ev her du lawkana. Dem hat Ev çend salî ye? Ev ya duwazdehî ya deh. Dema ku bavî wî çû sê salî. Nayê bîrayê. Biya tê. Bavê te tê bîra te. Vê bavê te tê bîra te. Na. Biya tê. Çi tê bîra te? Hinek tiştên bîra min ê ne gelek nayê bîra. Tu niha hatî daxwaz bike ku bavê te vegerin? Son bavê min vegerim. Pêriya bavê xwe. Bavê xwe dixwaz. Bavê xwe dixwazim, bavê xwe dixwazim, em zariyê xwe dixwazim. Walla kezeba me peritî, walla mirin, walla mirin. Êzir çavê me nema tên, bes. Walla ji we bera hayê gişa ji me hebê. Layê xwe dixwazim. Layê min jî mezinek bû, layê min jî komîtanek bû, ka layê min çû ku. Em divê alê Efrînê û alê Helebê û alê Minbic, alê Serêkaniyê mirînê tune ne çirrê. Çi alê Serêkaniyê tune ne, em xwediyê tebê ne, ka zarokê me. Ev heft salê layê min layê min çûye hey keskî ji min tune ji bo çi? Em zarokê xwe dixwazin, biz layê xwe dixwazin. Ez ê herim cem wan kî ê mezin kî jî herim cem wan ji bo layê xwe. Ev heft sal deng jê nehatiye, telîfonekê neşte. Na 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 na. Illa do pêrek ji Hece derket got ev ceger saq di hefsê de. Navê çi ye? Cegerxwîn. Cegerxwîn çi? Cegerxwîn Ishaq Selman heva babî ber. Em ji Dawdiya mala me li Selman gundê me çû, erdê me çû. Em ji nêzîka serî kaniyê ne. Belê layê xwe dixwazim. Ji ewilî de yanî keskî ti car kînga em pirsin kî ji hepsê derdikeve vê layê we di hepsê de bû. Kî ji hebs? Yekî ewilî destpêkê digot li Siwêrekê yî. Duwêrê got li Kilisê, dûrê got li Mebrûkayê. Bi Siwêrê yek derket got li Helebê bi me re bû yanî. Xêr û selamet înşallah vegerin. Înşallah vegerin. Saeta we xweş. Li vir bi vî awayî ye rewş gelek malbat kom bûne yê ku hatiye pêşwaziyê li zarokê xwe bikin û yê ku hatine li zarokê xwe bigerin. Eger dem hebe ez ê biçim ji cem hinek malbatê din bi rastî niha li vir gelek kom bûne wekû me behs kir hin hatine bipirsin li wan zarokê wanî ku heta niha nexuyaye li vir xanimek heye xanimek heye ev keça wê ez bawerim ev sûret li ser min ne xerîb e ev ne amara ye. Na Rojbîn Amara ye. Ha, Rojbîn Amara. Rojbîn Amara ye. Şehîd hatibû elan. Na. Keçika min ne şehîd e. Navê şehîdbûnê anî be qîza min ne şehîd e. Qîza min sax e. Ev sed heb ji mir dibêjin qîza te sax e û di hepsa Helebê de ye. Yanî çima zarokê me nayînin? Ê heya kengî wê kezeba me bişewite? Hew em nema disekinin. Xalas ana me li vê dekê bin heya heya kengî be em nema derin bes e. Sebra me nema. Yanî heya kengî wê namûsa me di nav destê çeta de be. Ê wele bes e, wele em teebîn. Kezeba me şewitandin, wele bes e. Bes herod be îro sibe nika tîfaqî heye. Ma nika ala saz sêsi çar sehebî berdin. Ma heya kengî, heya kengî. Bele. Xelas ê mir bê mir ê ma bira bînin. He? Ji bo çi hûn nînin? Weke kezeba alemê Ma em dibe em dey nakin dey nakin dawî nayê. Zilamê min şaxoya te girtin. Kay şaxoya qeber nadin. 20 sal e Kurdî hûn dibe kurmancê de pişta hêsîra bigirin û vakin wey. Vakin wey. Çî te ye? La ê bê min e. Viyan La ê diyar bê min dîmen nakevin ji bo wan. Ji bo hêsîra keser nakevin. Ji bo hêsîra. Ji bo hêsîra. Rastin mela hevalê xwe ketine mela hevalê grup çek de ne jî kira. Bem hemjî xwe em jî verar. Verar. Îro em ji vir nameşin. Ya wê hêsîra Ya wê hatin bira xwe dilbe demê xwe. Belê. Belê gelek spas hevkara me Vivian Fettah li Hesekê li gel me bû. Dest xweş Vivian.